Çi xweş e temaşevanên hêja keçeke ji gundekî Kobanê ji ber şer koçberî Ewropa bibe, bibe pîlot, balafiran bifirîne. Dibe ku di dîroka Kobanî de yekemîn car be tiştekî wiha çêdibe. Berê piraniya xelkê Kobanê keçên xwe zêde nedişandin, nedidan xwendin, nedişandin dibistanê yan jî di sê salan dixwendin ji ber ji ber dibistanê derdixistin. Lê niha ji xwe re hesab bikin ji gundekî Kobanê keçek dibe pîlota balafirê. Ew ne tenê ev, bi pênc zimanan jî diaxife. Hîn çi jê xweştir heye. Ez behsa Mînas Cimo dikim. Li Norwêcê dimîne, firokevaniyê dixwîne, gihîştiye sala dawî lê niha êdî pîlot e. Mînas li wîlayeta Teksas ya Amerîka xwendina xwe berdewam dike niha. Berî çend rojan bi tenê bê alîkariya tu pîlotan yanî geşteke solo encam da, ew jî geşta ku xwendekar bi tena xwe weke pîlot balafiran difirînin. Mînas ji gundê Girik e, gundekî Kobanê ye. Ji sala 2015 ve piştî êrişa DAIŞ'ê li ser Kobanê koçberî Norwêcê bûbû û li wir dimîne. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne û dibînin Mînas e keça ji gundê Girik yê Kobanê ye. Mînas Cimo pîlota Kurd ji Teksas li gel min e. Mînas, tu bi xêr hatî, kêfxweş bûm. Spasê te dikim mamoste Dilbixwîn. Ez jî gelekî kêfxweş im ku îro ez mîvana te me li ser Rûdawê, ser programa te. Tu zanî, Spasê te. Sax bî. Tu zanî çiqas kêfa min hat keçek ji gundê Girik, ji Kobanê biçe Norwêcê li Teksasê pîlot be, teyarê bifirîne. Berê tê bîra min em zarok bûn dema ku teyare ji xwe di ser ezmanê Kobanê re nedifiriyan. Eger teyareyek bifiriya çiqas dûr ba jî em hemû zarok derdiketin derve ji xwe re me li dûmana li pişt teyarê dinêrî. Mînas, te tu çawa bûyî pîlot? Te çawa dest bi vî karî kir? Te çawa ev tişta xwend? Wallah bînî her însanekî ku hilmê xwe heyî û dixwaze heqîq bike ez jî yek ji wana bûm. Biçûkiya min de meraqê min hebû eno bizanibim teyare ji tu darine ezmîn yanî aliyeteke darê ezmîn eno meraqa min hebû ji tu darê ezmîn çi dihêlê darê ezmîn. Elhamdulillah jî wexteka min hatina Ewropa va firseta dest min ket û min kanibû hilmê xwe heq bikira û ez hîro li dawî me tenê 120 saete min mane ku ez bibim xerîca ATPL ke teyar medenî. Mer çi ne, şert çi ne? Yanî şertekî reîsî sereke heye ji bo kesek bibe teyar ji xeynî xwendinê di alî fîzîkî de ez dibêjim. Wala şurûtê xwe pir in. Ewil jî dixwaze yanî tu di fehsekê re dest westibî dibêjin fehsa medîkal ew şurûtê wê gelekî pir in. Yanî ino eqlê te dinêrin, çavê te lazim e baş bin, semandinê te baş be ey ye yanî xetayê te ew tune be ji sêdiyan. Baya yek heye û dixwaze luxeta te gelekî bilind be îngilîzî û Û fehsê fîzîk û matematîk û îngilîzî vana gelekî muhim in. Vaya te hebe jî ez dibêjim dikanî bibî pîlot. Aha. Min dibînim ez niha vîdeo dibînim te çend kîlometran çûye? Te teyare çend kîlometran biriye? Wala niha bi debit ez li mavînî wîlayetekê darima wîlayetekê 300 nautical miles em dibêjin mavîna Oklahoma û awê darim mesela sibeda rihlake me heye darê Oklahoma ji wîlayeta Texasê darê Oklahoma fe sê ne 300 300 300 kîlometre di difirim. Bi tenê? Belê bi tenê. Baş e. Çi çi zehmetiyên zehmetiyên pîlotî çi ne? Wala zehmetiyê xwe mesûliyetî xwe pir e yanî ke teyar mesûliyetî pir e û fîzîk û matematîkê wê jî ew ya jî yanî lazim e te qanûnê fîzîkê gî fehm kiribin matematîk gî fehm kiribê ji bo ku leno wextê ku miderib merarê sînaryoyan didê meran yanî problema çê dikê te re eno bil misteqbel vana te re çê bî dikanî hil bikî fe ku Meselen wextê muherekê meraq dike yanî ino ditefînê fa ew ya hîvîdar e min qanûnê fîzîk û matematîkî fehm kiribin heta ku ez zanibim quwetê teyareyê pira çi dike û bi çi hawî ez kanibim safely peya bim. Mîna tiştekî din min meraq kir. Tedî em tenê li teyarê siwar bûne. Bi rastî em yanî nizanin çawa ye. Firandina teyarê zehmet e yan jî daketina daxistina wê? Wallah ê hane ez ez bi xwe bi xwe re î hane ku peya bî sab e. Take off pir xweş e, şuarekî pir xweş e heta ku merî dare jor yanî îhsasek pir xweş e. Bes ez her tî sab in ez karim bibêjim landing a hane sab e. Baş e. Ti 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 mesela di van demên xwendinê û demên praktîk de ku tu teyareyê difirînî tiştekî xeter bi te re çêbûye? Heta niha na elhemdullah min re çê nebûye bes yanî ku çê bê jî lazim e em berê gî tedrîb bibin. Yanî berî ku wana me dijîne rihla înfîradî wana tekîdin 100% ino ku eyê hale me re çê bibin em kanibe hil bikin. Bi xwe çend kes, çend pîlot, çend teyar di teyareyê de dimînin dema ku difirînin? Çend kes bi hev re ne? Erê ew ê hane rihlê mezin erê werganîne meselen Airbus Boeing wergaye bes ema va rihlê hane yanî teyareyê çiçik ez tenê xwe bi teyareyê de me û li ser Amerîkayê difirim. Baş e Mînas xeyala te çi ye meselen? Dibêjî mesela em rojnamevan hedef ne me hene, xeyal ne me hene em dibêjin ewha bibim, bi vî rengî pêş kevim, programê bi vî rengî çêbikim yan jî bulteneke bî awayî xweş pêşkêş bikim. Mesela nivîskarek dibêje ez Nobel bistînim. Lîstikvanek dibêje lîstikvanek sînemayê bibe xwedî Oscarê. Çi zanim yanî meselen ti xewnên te hene, xeyalên te hene tu dibêjî bêjî ez balafirê ji filan derê bibim filan derê ewqas rakib rêwî tê de bin. Wala hilmê min î mezin ez herim ewil çî herime ser teyarê mezin ew ê hane ew standê mezin difirin û pê re jî dixwazim ino ez ke teyarek li ser Kurdistanê bifirim. Vaya ew e hilmê min î mezin. Çi xweş e tu balafirê bînî vê derê Hewlêrê em ê peyamnêra xwe kameramanên xwe bişînin pêşiya te ku bibînin çawa tu teyarê dadixî kêfxweş bûm her serkeftî bî. Tu daxwazeke te ya dawî heye Mînas? Ez dixwazim bibêjim keç û xortê me hane ku hatî Ewropa ya ê li her derê ji pê yanî pê xwendinê xwe nebînin telîm û siqafet tiştekî pirî muhim e di ewê de di heyatê de. Ro yanî pêşerojê em em kê vegerine welatê xwe ye û bi vî hawî yanî bi telîm û siqafeta xwe em kanin yardimiya miletê xwe bikin. Ez vayî dibêjim. Gelek spas. Kêfxweş bûm. Pîlota Kurd Mînas Cimmo ji Teksas. Sax bî.